Em niha li gundê Tuwêl'a ne. Gundê Tuwêl'a gundê herî dawî ku vê sibehê hat rizgarkirin. Wekî tê xuyakirin li dor me encamên derbeyên firoka yên Koalisyona Navnetewî yên ku ew jî beşdarî vê operasyonê dibin û rola xwe di nav vî şerî de dilîzin. Gundê Tuwêl'a wek me got vê sibehê hat rizgarkirin û idî piştî Tuwêl'a idî şer derbasî nêzî bajarokê Tel Esemen yê ku dikeve li bakurî Bajarê Reqa. Tel Esemen wek devereke stratejîk e li bakurî Reqayê ji ber ku hejmarek mezin ji sivîlan di wê derkê de dijîn û Hêzên Sûriya Demokratîk na hewl didin ku wan sivîlan derxin ji bo ku DAIŞ wan wekî mertalên zindî bi kar neyne. Ev deverên ku niha li pêş we xuya dikin hemû di bin kontrola çekdarên DAIŞ'ê de ne û niha şer li wê derkê bi dijwarî diqewime û firokên Koalîsyona Navnetewî jî her tim li ezman in. Operasyona Xezeba Firatê dikeve roja xwe yî sisiyan. Piştî sê roja ji destpêka operasyonê 11 kîlometr hatiye rizgarkirin ji her du qolên şer ve, ji aliyê Eyn Îsa û ji aliyê Silûk ve. Niha ev noqteya ku em lê sekinîn di navberî me û bajarê Reqa de 35 kîlometr mesafe heye û di navberî me û bajarokê Tel Esimin 8 kîlometr mesafe heye. Mehmûd Balî, Dengê Amerîka, Bakurî Reqayê.